Temaşevanên hêja, ji dawî agahiyên di derbarê êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin. Li Kobanê di encama bombebarana çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî de gundekî Kurdan li gundekî pênc kesan ji malbatekê canê xwe ji dest dan şehîd bûn. Hemû sivîl in. Êrişên li ser başûrê rojhilatê Kobanê û Çilaxa jî berdewam e. Vê sibê dronên Artêşa Erebî ya Sûrî gundê Xirab Eşkê li başûrê rojhilatê Kobanê li Çelebiyê bombebaran kirin. Di encamê de pênc kes ji malbatekê bi navê Fatma Osman, Cemîla Osman, Silav Reşo Bozan û du zarokên ku navê yekî ji wan Cafer e şehîd bûne û jiyana xwe ji dest dan, çend kesên din birîndar bûn, birîndar rakirin nexweşxaneyên Kobanê. Di nava birîndaran de zarokekî bi navê Mesûd jî heye. Di heman demê de li derdora gundê Çelebiyê li Kobanê şerekî giran di navbera şervanên Kurd û çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî de heye. Li Cizîra Rojavayê Kurdistanê jî çekdar êrîşî gundê Sefa dikin li başûrê bajarê 40 Axa yê Dêrika Hemko. Çend tam çend tam mirin xalo malda? Ê min îro min bûka min di zarê xwe û diya bûka min. Zarê şandin ille were, xetreke din makine şand ille were, xetra din em hatin ku bi hev teselî bibin. A ku çi tonî de em ez neyê cem wan be çûme di maleke din rûniştim be mana ixbarekê. A xetrekê me dît dû. Çend tam çend tam mirin xalo malda? Ê min îro min bûka min di zarê xwe û diya bûka min. Heta ku kurkê çûk derxistin û diya kurk derxistin û herbê dest pê kir. Nikaribûn nêdin derxistin. Êriş çêbûn. Te te dibîst êriş çêdibine. Dengê minê, dengê ew ê dihat yanî. Pir bû, pir bû, pir bû. Heta sibê saet heşt erd davit. Erê. Vaya va şora kî çax bû? Duhinî saet çend bû teqrîben hûn li gund bûn? Erê. Duhinî saet 11 12 ve şî. 11 26 yekan 2026 hûn li gundê Xerabeşkê tu û malbata we û malbatên merê we hûn gî di malekê de bûn. Hûn ji to kî bi we hesiya kê hûn îsafî misteşfê kirin hûn hanîne kê derê? Rewşê te niha çawa ye? Rewşê min niha baş e. Erê. Bûyer bi çi rengî qewimî û li kê derê bûn? Mala xwe bû. Çi çêbû? Vê sê milya zer malan in got teyarê li we xist. Te nedî ku bi çi rengî bû? Na na las milya zer malan. Bûye. Ay ser min bigir. Belê ev zarokên gundê Çelebê ne ku di encama bombebarana çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî de li Xerabişkê birîndar bûne. Ew birîndar rakirine nexweşxaneyên Kobanê ji bo ku werin dermankirin. Li derdora 40 Axa li Dêrika Hemko şer berdewam e. Şervan dibêjin li gundê Sefa sivîl birîndar bûne. Grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta Sûriyê ve êrîşî başûrê bajarokê 40 Axa kirin. Taybet gundê Sefa. Hinek gund li wê derê hene, vê ji we re bêjim. Gundên Mexmûriyan in yanî, Ereb in. Di dema Hîzam el Erebî de rejîma Be'es ew Ereb li wan gundên Kurdan bi cî kirin, heta niha li wê derê mane bûne weke qumbeleyekê, bûne weke bombeyekê di nava Kurdan de ew Ereb. Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk HSD dibêje, hêzên wan bersiva êrişeke çekdaran dan ku li gundê Sefa li başûrê 40 Axa wan êriş pêk anîbû. Li herêmê di navbera HSD û komên êrişkar de şer dijwartir dibe. HSD dibêje mafê wan heye bersiva wan êrişên çekdaran bide. Berdevkê YPG Yekîneyên Parastina Gel Siyamend Elî li gel min e kek Siyamend bi xêr hatî. Niha şer li ku dere 40 Axa heye yanî metirsî xeter li ser 40 Axa heye yan na? Ji ber ku cihekî stratejîk e. Dema we xweş bê. Xweştir. Bêguman niha êrîşekê di saetê nîvro de heta wek vê kiliya ku niha em tevlî gultana we dibin. Êrîşekî hovana ji hêla fesailên girêdayî hikûmeta Şamê ve li ser herêma Çilaxa tê kirin, bi taybet li gundê Sefa. Gundê Sefa jî got kevê başûrî bajarê Çilaxa de nêzî 6 an heta 7 kîlometre. Ku li wê de gundek yek ji gundên mezin tê naskirin. Cihê wê nake stratejîk got nake ev gund nêzîkî xetê duwelî ne, xetên rên sereke ên ku navbera Dêrik û Qamişlo de digirin. Diyar e ku armancê wan nake qutkirina rê ye. Lê em karin wek melûmatên meydanî ji nîvro heta niha de belkî çar cara hewl dan ku vê êrîşê xwe bikin. Her sê êrîşên destpêkê bi rengekî pir xurt hatin şikandin. Gelek doşkayê wa, gelek panzerên wan ke dûr de hatin îmhakirin. Heman demê de wekî herî herî kêm melûmatên ku niha di destê me de ne, got nêzîdeyî 30 heta 40 endamê wan ke cinazeyê wan ke li derdora gundê Sefa raxistîne. Heta wek vê kîlî jî hîn ev şer û pevçûn di gund de û derdora gund de berdewam e. Di êrîşa destpêkê de ku hewl dan hinek ew eşîr û meşîrin ên ku niha ji nû çêkirine dane pişiya xwe. Piştî ku şikestin êdî diriya obîs, medfeî û hewan û her wiha çekên giran 57 êrîşî xwe kirin. Heta wek vê kîlî jî şerekî pir dijwar li wê dirê tê qewimandin. Em karin bêjin ji encamên destpêkê ku niha em karin bi we re parve bikin, piraniya va êrîşa niha di wir de têne şikandin, têne têne vegerandin. Heta di xet niha de jî dijmin gav paş de avêtiye û got li wê derê êdî nema dikarê êrîşa xwe bike. Gelek panzêrê xwe, gelek erebeyên xwe yê zirxirê, doşkayê xwe û cenazeyê xwe li pişt xwe hiştine. Lê di xeta aliyê xwe yê rojavayî de jî hîn şer bi giranî li wê derê berdewam e. Kak Siyamend rewşa Çelebiyê Xerab Eşkê çawa ye? Xerab Eşk Çelebiyê ku dikeve Rojava ku dikeve Rojhilat û Başûrê Kobanê. Kobanê de ku nêzî 45 kîlometra dûrî wê ye. Ew jî yek ji xalên herî stratejî de ku bi taybet ew şîrketa Lavarc heye ku li wê derê li ser xeta Enforê ye. Eynî Yani eynî pêlanê û hewldanek heye ku ew xet bi giştî bikeve destê wa de. Di saetên sibehê de heta weke niha nêzî şeş êrîşa bikarin bêjin li ser herêma bi giştî hatiye ji Lavarc hetanî Xirabişkê. Li wê derê piraniya êrîşên wan a kê vala hatin derxistin. Ji xwe di ciha de ketin kemînê şervan û hevalên me de ku di wir de jî qederek panzêrê wan a kê hatin îmhakirin. Wek melûmat jî ekîd du tankê wan a kê di wir de hatin rûxandin û bi deha cenazeyê wan a kê jî li erdê ne. Ji ber wê yekê piştî wa binkeftinên ku ji nîvro de heta weke niha hewl didin derbasî gund bibin û nikarin, wî demî piştî wê nakê biriya silahên giran û çekên giran û bi taybet diriya obîsê re û balafirên beyreqdar ên dewleta Tirk êrîşî bê serûber êrîşî gund kirin. Encamê jî wan hewt rapora xwe de anî ser ziman ku ji malbatekê pênc birîndar û pênc şehîd çêbûn ji malbata Bozan. Heta wek vê kîliyê jî yanî peywendiyê me bi gel wa hevalê wir re şer û pevçûnekî giran li wir tê meşandin. Lê xetên me xetên me heta wek vê kîlîkî ji yek metrî jî hevalê me paş de nabin. Derdora Hesekê çawa ye kek Siyamend? Şer heye yan na? Yanî belkî ji Hesekê ji li gorî êniyên dî bêdengiyek heye lê li Hesekê îro li şirketa kehrebê ku dikeve başûrê Hesekê de nêzî 6 kîlometre ku li wê derê diriya dronekî întîharî re li şirketê xist û sê sivîl jî birîndar bûn. Wek ev şirket jî dikeve dûrî hepseya Sînaa de ku bi sê kîlometre yanî kêleka hêzên Amerîkî ev bûyer hate qewimandin. Ku niha hêzên Amerîkî di wê Sînaa de an jî girtîgeha Sînaa de ew xebatê rakirina wa çeteyên DAIŞ'ê dirakin. Ew bûyer li wir qewiman. Em karin bêjin Hesekê wek înî heta niha tu êrîşekî rasta rast nehatiye lê em karin bêjin yek ji îniyên herî nêz e ku em û dijmin li hemberî hevdu sekinîne ew jî Hesekê. Kek Siyamend tiştekî din meselen gelek genc tevlî we dibin yanî gelek gencên nû tevlî we dibin yan jî şervanên berê ku ji nava we derketibûn ji nava YPG'ê derketibûn careke din Di van rojan de vedigerin nava we? Ev berxwedaniyekî bê hempa niha li Rojava tê meşandin ji biçûk heta mezin. Hemû ciwanên me yên Rojava çi çi endamên YPG ba an jî çi ciwanên nifşê me ê nû bane ez wê baweriyê dema cehde cehde tax tax mal mal şeqam şeqam a niha hemû ciwana di parastina xwe de ne. Heman demê de seferberiya ku ji hemû derê hatiye îlankirin ji bo parastina rûmeta Rojava. Bi taybet li her çar aliyên Kurdistanê û ciwanên me yê Ewropa bi seda ciwanên me yê Başûrê Kurdistanê, Rojhilat, Bakur, heman demê ên ku li Ewropa aniha di qadên şer de ne, di yek mewziyê de li kêleka şervanên YPG'ê parastinê dikin. Baş ew şervanên ku tên cem we wana sivîl in, çekên we hene hûn wan çekdar bikin. Kek Siyamend. Yanî pirsgirêka çek nîne lê em nave şêrin jî ku şerekî pir giran tê meşandin. Bi taybet di riya sîlah û çekên dewleta Tirk de ku êrîş li ser me têne kirin. Bi taybet di riya ew muderreat û panzêr û tank û dronên dewleta Tirk de ne. Lê em karin bêjin bi baweriyekî pir mezin, bi manewiyatekî pir bilind ên nû, stratejiyatên nû êrîşên wanakê têne vala derxistin. Baş e. Ti metirsî, ti xeter li ser riya Sêmalka heye ku diçe Çilaxa, Qamişlo, Rimêlan? Yanî hewldanekî wanakê diyar e ku heye ku dixwazin xetên bajarên Rojava ji hevdu qut bikin, çi Sêmalka û Dêrik bê, çi Dêrik Çilaxa bê û her wiha Çilaxa hetanî Terbespiyê û Qamişlo û Hesekê bê. Lê yanî heta weke niha me got êrîşên wan hatine terkîzkirin ku li ser Çilaxa esas hatine girtin. Lê min nizan got pêş saet û an rojên pêş de wê çiqas êrîşên wan li ku derê dît kîja ênê dî êne vekirin. Encamê wê de jî di her derî de jî hazirtî hene. Gelekî spas Siyamend Elî berdevkê YPG'ê mala we ava be bi rastî hûn qehremaniyeke gelekî mezin dikin bo yê berxwedanê hûn Rojavayê Kurdistanê diparêzin kek Siyamend yanî ji hemû Kurdan tê xwestin ji hemû Kurdan tê xwestin piştgiriya we bikin. Ne tenê Kurdên Rojava ji hemû Kurdên dinyayê û Kurdistanê tê xwestin li gel we bin li kêleka we bin. Bi vê piştgiriya ku gelê me yê Kurd li her aliyê dinyayê ne îro piştgirî dide me em ê bi wî rihî vî dijminî têk bibin û ev nakê ne slogan in em ê vê nakê Kobana duyemîn di her gund û her bajarekî Rojavayê Kurdistanê de em ê pêk bînin. Gelekî spas berdevkê YPG'ê Siyamend Elî. Belê şer berdewam e hûn dibînin yanî. Dijmin neyarên Kurdan bi her awahî dixwazin Rojavayê Kurdistanê bixin bin destê xwe. Lê şervan û Kurd li ber xwe didin yanî. Dibêjin em rehê xwe didin, axa xwe nadin. Şervanên Kurd çi kirin îro? Îro gundê Til Ode li Til Hemîsê ji destê çekdaran derxistin, rizgar kirin. Dîmen hene em bidin? Dîmena bidin zehmet nebe. 26 yekan e saet 12 12 û nîv e ana me gundê Til'oda girt milê Tilhemîs. Serkeftin ji hevalan re û em ê her Tilhemîs jî bigirin. Li Kobanê jî şervanên YPG, YPJ û Hêzên Sûriya Demokratîk bi hev re bersiva cihê topbarana çekdaran dan. Ew cihê ku ji wê derê çekdaran gundê Xerab Eşkê topbaran kiribûn we dît ji malbatekê jî pênc kes şehîd bûbûn. Komkujî li wî gundî kiribûn bi rastî wan çekdarên Artêşa Erebî ya Sûrî. Dîmen ji me re hatine. Ev dîmenên ku hûn dibînin li ser ekranê xelk ji me re dişînin yanî. Temaşevanên me yên ku xelkê gundan in, xelkê bajêr in ku cihê wan in ji me re ev dîmen şandine. Her rastê me. Hevalê Nûrê! Neda. Her rastê me. Azad Muslim kesûkarê qurbaniyan, qurbaniyên Çelebî û Xerab Eşkê ji gundewarê Kobanî li gel min e. Kek Azad bi xêr hatî. Rewşa gundên derdora Çelebiyê û Xerab Eşkê niha çawa ye? Êvar baş ji we re. Her kes diçopîne rewşa gundewarê Kobanî çi ye? Hêlê başûrê Kobanî, rojhilatê Kobanî, rojavayê Kobanî. Hûn her kes dişopîne ne. Yanî hûn dibînine bi çi şeklî êrîşê hovane li ser me de tên. Em dorpêşkirî ne di Kobanî de. Bi piştî ku agirbest îlan kirin li Kobanî, careke din milet vegeriya gundê xwe. Elasas aramî çêbû, elasas milet vegerê gundê xwe bi aramî jiyan bike. Careke din wana bi şeklekî hovane êrîşî gundê me kirin, êrîşê taybet li Milî Çelebî, Xerabişkê Milî Çelebî êrîşê hane tewre hovane ser gelê me de anîn. Di encamê vê êrîşê de. We her kesî dî ser sosyal medya li ser telefonan ku malbatek bi tevahî sivîl bûn, mirovê me bûn, tevahî gî jin û zarok bûn hatin qetilkirin. Bi teyareyê xwe yê museyer êvarîn saet 11 û nîvan de ev malbata topbaran kirin. Di encamê wê de pênc şehîd bûn û pênc jî birîndar in. Birînê xwe jî hinekî zehmet in. Jê keçikeke, zarokeke nigê xwe hatî qutkirin e. Her du nigê xwe jî hatine qutkirin. Bira serê we sax be. Dibînim bi rastî mirov van dîmenan gelekî diêşe. Hemû sivîl in. Yanî zarok in. Ewqas yanî rastî vê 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 êrişa ku rengê komkujiyekê dide tên. Koçberî heye kak Azad? Koçberiya gundan ber bi bajêr ve heye? Xelk koçber dibe ji gundan? Rast e, koçberî pir e. Piştî te me got jî milet vegeriya, piştî topbarana wana ji duh de topbaran dikine, êrîş dikine ji her çar halî de milet koçber bû, gîş gundê xwe derketin, vegeriyane gî hatin li Kobanî sekinîn. Gundê milê Çelebî wana, milê Xerbî, milê Şerqî li wî halî gîşkî milet koçber bû û vegeriya hat Kobanî. Yanî milet di zor û zehmetiya kê re derbas dibiye. Bi rastî komkujî bi heqî derheqî me de têne. Yanî di berî saetekê komkujiyake din jî belkî xeberê we jê tune komkujiyek di gundekî kêlekê Çelebî Xerab Eşkê de komkujiyake din hate kirin. Çi gund e? Wana Azad. topê xwe haba. Çi gund e? Gundê Şarebanî. Gundê Şarebanî Gundê Şarebanî hate topbarankirin, di encamê xwe de di di jiyana xwe ji dest dan. Selwa Hecî Mehmûd û Mehmûd Mislim jiyana xwe ji dest dan û zarokekî biçûk lawê Mehmûd bû, wî jî niha birîndar e, birînê xwe jî kûr in û em nizanin heta niha li kur in, yanî li kê derê ne. Tenê em dizanin cenazeyê li gund in, em nikarin xwe pêgînin. Kehrebe, av, tişt miştê bi vî rengî peyda dibin, peyda nabin yanî. Ne kehrebe, ne av, ne enternet, her tişt li ser me qut bûye, ne şîrê zarokan, her av tune. Yanî milet di zor û zehmetiyeke mezin re derbas dibe. Milet di komkujiyakê re derbas dibe. Gerek tevahî cîhanê, tevahî alemê, va munezematê qaşo navê xwe lê dikine hiqûqil însan gerek yanî çarak ji bo Kobanî were diyîn. Yanî ku Kobanê derheqê Kobanê miletê Kobanê re komkujî tên. Ew jî encamê xwe jî ew vê êrîşê xwe jî tedî sibe hîro salvegera Kobanî bû, Kobanî ji bin destê çetan derxistin, ew dixwazine hîro xwe bi Kobanî gînin, hindir bajarê Kobanî ê ema berxwedanî berdewam e û gelê Kobanî ber xwe dide û şervanê di Kobanî de ber xwe didin û em ti carî jî dev ji axê xwe bernadin. Çi jî were kirin, çi komkujî ji heqê me were kirin, em em dev ji axê xwe bernadin. Bes em tenê dixwazin meseja xwe bi alemê gînin, binêre çi tê li serî me Kurdan e, çi li serî me diqewimê ye. Belê, gelekî spas. Azad Muslim, kesûkarê qurbaniyan ji gundewarê bajarê Kobanê.